Girêdayî keş û hewayê, girêdayî jîngehê, ji ber guhertina keş û hewa û jîngehê, êdî bi sedan kanî li herêma Dêrika Hemko û piraniya navçeyên Rojavayê Kurdistanê zuha bûne. Çem û rûbar hema hema bêjin miçiqîne. Kêmbûna baranê, kêmbûna avê bandoreke gelekî mezin li pez û sewalan jî kiriye. Piraniya salan jî dexl û danên xelkê ji ber kêmbûna avê çi dibin? Hişk dibin. Abdulkerîm Holî yek ji rêveberên Komeleya Warşîn e ji bo jîngehê, ji Rûdawê re behsa bandora guhertina keş û hewayê li Rojavayê Kurdistanê dike. Ev dîmenê kaniya Wanikê li ser qeraxê Çemê Sefan li başûrê Dêrikê ye. Gocaran kaniyeke herî boş û navdar bû. Lê ji çend salan ve wiha miçiqiye û li ber zuhabûnê ye. Ev jî dîmenê kaniya gundê Zixatê ye li rojhilatê Dêrikê. Rewşa wê ji ya kaniya Wanikê xirabtir e. Aşên avê jî ku caran li navçeyê pir hebûn, bûne kavilên zuha û wêran. Bi sedema guherîna keşûhewayê, bi sedan kanî li herêma Dêrikê û tevahiya Rojavayê Kurdistanê ku çavkaniya ava vexwarinê bûn, bi temamî zuha bûne û şûna wan jî êdî diyar nemaye. Çem û rûbar jî zuha bûne yan jî pir melûl bûne. Kemiya baran û avê bandoreke mezin li pez û sewal jî kiriye. Piraniya salan jî dexlûdanên cotyarên herêmê Ji ber kêmiya avê zerhimî û hişk dibin. Şerê navxwe yê Sûriyê hiştiye ku guhdana bi jîngehê ne di nav pêşdestiyên saziyên fermî û nefermî de be. Lê hin rêxistin û komeleyên civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê hewl didin ku rolekê di şînkirin û vejandina çavkaniyên xwezayî de bibînin. Komeleya Warşîn ji bo jîngehê projeyên çandina daran li nav bajaran, derdor û rêyên gundan û heta nav goristanan jî pêk tîne. Her wiha giringiyê bi parastina masiyan û geşepêdana wan di nav bendavên Rojavayê Kurdistanê de dide. Evdilhekîm Holî yek ji rêveberên wê komeleya navborî ye. Ew ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa bandora guherîna keş û hewayê li Rojavayê Kurdistanê dike. Di wan salê ziwabûnê de gelkî hat xuyakirin bandora keşûhewayê li ser deverê çawa ziwahî anî û çawa hişkayî bi ser deverê de anî. Gelek tehde kir li deverê ji aliyê çandiniyê de. Û ji aliyê hemû tiştî ve aliyê şînkayê de jî tehda wê nehebû. Tehda gelekî kir û ziwa kir û çandinî jî nema li vê devera hanekê çêbû. Û tehda wê nayê pirtir jî hebû li ajala, li însana. Berferehkirina rûbera keskatiyê û vejandina çavkaniyên xwezayî yê geşkirina jîngehê roleke girîng di parastina jîngehê û kêmkirina pileyên germahiyê de dibînin. Em jî wek Komeleya Warşîn em li ser erkê xwe dibînin ku em hemberî va bi pêlanê kişa hewaya bisekinin bi çandiniya dara li deverê û û firehbûna deverê keskayî li deverê. Keskayî û av yanî wê kişa hewaya hinkê diguherîne û bêtir xweş dike. Dariştin û pêkanîna planên parastina jîngehê û kêmkirina bandora guherîna keşûhewayê û rûbirûbûna hişkesaliyan ji erkên saziyên fermî yên desthilatê ye. Lê beşdariya civaka sivîl û komele û rêxistinên nefermî û her wiha jî beşdariya xwebexşan û hişyarkirina civakî û bi taybetî jî nifşên nûhatî rolek û bandoreke mezin di parastina jîngehê de dibînin. Hisên Omer, Rûdaw.